Çalakvanê mafê mirovan ku bi vê meseleyê han re eleqedar dibe, ji bajarê Qamişlo li gel me hazir e. Mamoste Brahîm, tu bi xêrê hatiye. Silav û rêz ji bo we, ji bo hemû kesê me temaşe dikin qenala te Ronahî. Belê. Mamoste Brahîm, çavê we ronî be, her kes êdî vegeriya bajarê xwe. Lê li wê dekê mirov dikare bêje her kes di mala xwe de hate bicihkirin yan jî di bin çadiran de jiyana xwe derbas dikin? Rastî yanî ev kerwanê dawî bî dihû yanî hejmar em kanin bêjin 9000 malbet derbas kirin yanî nêzî 10,000 yanî em kanin bêjin yanî di wê çarçovê de ye. Êge vegerîne cî warê xwe bajarê Efrînê piştî koçberiya heşt salan. Lê gora pirsa te no eger her kes malê xwe girtin na negirtin. Piraniya wan piraniyan xelkê me vegerîn nikanin malê xwe heta niha bi dest xînin ji ber ku ew kesên di mala de mane wê malê wan nadin îllemê bacayê giran û kesê mane jî serkirdeyên wa grûpên çekdar in yanî hêza wan yanî bi hêz in bi çek in bi der in ji ber wê jî ne hikûmeta Efrînê ku ne wê derînê. Baş e. Mamoste Brahîm pirsek bi vî rengî derdikeve holê. Ya bacayê giran ya ji vî baca nê ne. Belê. Mamoste Brahîm helwesta hikûmeta demkiya Sûriyê li hemberî van kesan çi ye? Yanî ji ber ku garantor bû wê xelkên ku ji ber vegerandin bajêr. Çi ji we re dibêjin ji van xelkên ku asê mane di xaniyên koçberan de? Yanî ez dikarim tiştê bibêjim hikûmet hikûmeta demkî yanî her û rêveberiya Efrînê temsîl dike. Li wira deriyê xwe vekiriye êş ê giliya şekewî. Lê hew gilî ew şekewî yanî beşik ji wê riya kanin malê xwe vegerînin. Lê ti hêz li pişt wê ofîsa şekewî tune ne gikanibin malê xelkê bidin. Yanî dihûnî wek hevdîtinek bi Ew endamê Meclîsa Gel ew Meclis Şe'b Sûrî û nefs weqt tîma seroketiya Sûrê birêz Mistefa Ebdî dibêje xelkê Efrînê vedigerin û êg malê wan vala nebînin jî ê vala bikin herin dawîya rakin li mehkema Efrînê. Gelo çiqa dem gerekê me ye em herin pişî dadgehan bisekinin em vê malina ava bikin û Behsa belgeyên qanûnî dikin yanî beyan eqarî û tiştê dihan. Em em jî pirs dikin ma wa kesê di malê me de rûniştine belga qanûnî bî re heye û rûnin kes nêzîkî wî nebe û kesê wek xwediyê mal jî erê kaxaza hînê were û filan bike dawîya rake û biryar jî derkefe lê ew biryar jî pêk nayîne. Ez dikarim bibêjim dema dadgeha Efrînê berî vê salekê Gelek biryarên dadgehê derxistin li hember wek kesên malê Kurda birine û ji wan jî em giş zanin dadwera Kurd Nêrûz bî, Nêrûz Elî bî, ew ji bo gerek Nêrûz bê. Wê însanê yanî wê biryara derxistin û pêk newatin û gelek êrîşên wê ereban li ser Nêrûz çêbûn, çira te vê biryara derxistiye, unsurî ye û tiştê hana gotin. Îzer heta dadgeh biryara daxîne jî pêk nayînin. Ev yanî birêz Mistefa Ebdî yanî wê tiştê dibêje em ne li dewletkî qanûnî qanûn heye, maf hene û wela men dadgeha bistînin. Ev hêzek ji pişt vê biryarê gerek e wan derînin. Ji ber ku hev rêkeftina 29 mehê çile her du aliyên tê de îmze kirine Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê Daxa dema kerwanan dişînin li kêlek kerwanan jî malê wan vala bikirana. Niha 25% û zêdetir malê wan heta niha bin kontrolên wê kesên bû derê erebê hewirde ne, wê çekdarên grûpê wê fesaîlan e. Yanî pero jî dixwazin, perê bilind jî dixwazin. Yanî kesên hene 1000 dolar dane, kesên hene sê dane, kesên hene 10 dane, kesên hene 50 jî xwestine. Yanî li hemberî wê dema derin gelî jî vedikin, tevrî ew kesê di malê de dimîne derî xwe jî venake û ne derê dadgeha û ne derê mekteba şekewî. Ji ber vê jî Pirsgirêkek gelek mezin e. Yanî gavekî serkeftinî bî vegera xelkê me. Li cihê warê xwe lê mixabin gavekî ji wê mestir jî moralê xelkê me şikand. Bi rojan bi dehan bi me re den dikin ser vê pirsgirêkê ino malê me nadin me. Kê kê çûye hinek pere birin jî nedane. Pere dane wan jî nedane. Û ew dibêjin hingê pera bidin û em ê derkefin. Ev bi derê dewra rola hikûmeta Sûriyê li ser vê ew gerek bisekinê. Wa kesina derînê wan bi cih bikin û kesê vegerinê malê wan pê dinê. Xelkê Dêrezûrê, xelkê Hesekê, Hir û Sûriyê hemê rizgar bûye Sûriyê yek e. Ji ber ku çi heta niha li Efrînê dimînin û xelkê Efrînê li hemberî yanî dihûk welatîk me re dibêjin mala wî li Eşrefiyê dibî mala min li Eşrefiyê ez ji li hember mala xwe di hewşê kesekî de me û dibî wê kesî min çi lê gilî jî kirî dibî carek du du û sisê nema ne derî vedike û ne guhê xwe didê Emn el Am ew rêveberiya Efrînê. Yanî ev pirsgirêka heta çi wextî ê berdewam bê. Mamoste Brahîm Belê. Gerek ser bisekinê tiştî yanî. Belê. Mamoste Brahîm li gorî min ji te fêm kir êdî Efrînî niha li bajarê xwe heta niha jî koçber in. Piştî heyst salan careke din vê carê li Efrînê bi xwe koçber in. Yanî nehatine neketine malê xwe de. Heger hinek malbat bixwazin malê xwe bikirin ji wan kesên ku di malê wan de asê mane. Foras el amel yanî derfetên kar li Efrînê hene? Li Efrînê yanî astengî gelek ne. Yek ji wan me got pirsgirêkê malê wan re destê wan nekirin heta niha û baca dixwazin û li hemberî wê xelkê me vî derfetê kar nînin yanî ti îmkaniyetî wan jî nînin ji ber ku heyst sal goçber bîn. Derfetên kar Efrînê hene jî kêm in yanî karê avahiya der yanî beşik wanê bikê lê hemî xelk nika bikê tune ye. Ji ber wê jî xelk metmayî dimîne mavbera Efrînê û Helebê. Helebê jî ji ber we kar nîne û têne Efrînê jî kar nîne. Hev rewşa heyî yanî rewşa xelkê me gelekî zehmet kiriye û piranî jî bi hacetê kar in, derfetê kar in. Lê dondirê Efrînê Efrîn dizanin bajarekî yanî biçûk e yek ê duduyan hejmara gelek xelk tê de kom bûye, xelkê wê vegeriye û ê berê erebê li ketin û derê û derfetên kar jî piranî yanî bibêjin di meclîsa de ew di emn el am der giştî dest wê kesê li wî derê erebê wir de ne ne dest kurd e kurd hebin jî rica wa gelek kêm e di nava de meclîsa de hene meclîs erê bes emed emn el am û der yanî lazim e bi hezaran kurdê me tevlî kiribana ê ge vê kar mane Mamosteyê di zimên in, tiştî hev tişt heta niha hîn tişt pêk newetî ser erdê û xelk çawa çûye yanî rewşekî neynî de dimînê û dengê xwe jî dişîne ji me re her roj ino rewşa me çi be lê hev rewşê ez texmîn dikim heta niha vî çareserî ye. Belê. Mamoste Brahîm heta niha me behsa malên Efrîniyan kir li Efrînê. Rewşa darên wa, rewşa zeviyên wan bi çi rengî ye? Yanî dikarin vegerînin ji bona kê ji xwe re wan berheman bigirin û debara jiyana xwe pê bikin. Yan jî ew jî weke meseleya malê wan in, tê de asê mane. Emlakê di wan yanî emlak pir yanî em dibînin vegeriyane yanî xelkê we vegerandine lê beşik din niha çêbûye ew jî nizam girêdayî ofîsa Serokatiya Sûriyeyê ye berê wek dihat naskirin Komîteya Aborî bî hev jî niha navçeyê Reco hene derê deverê din hene niha ji niva ser seranserî Şiyê navçeyê Şiyê heye emlakî derê sînorî ne. Niha destê xwe didin ser mal û milkê dibêjin xwediyê van ne li vir in. Yanî birayê wan hene, bavê wan e, pismamê wan e. Dibêjin em nêhlin yanî û cina jî dibîn emlak li amê dibîn yanî ev na ne ê we bîn yanî ew jî xwediyê wan bi 50 salî da xizmetî we dara dikin yanî hejmara darên hejmara gotine ez texmîn dikim yanî 40 hezar û 50 hezar darî zeytûnê em bibîn navçeyê Şiyê û Reco û deverê din Bilbilê ev nê sînorî ne. Niha dibêjin ji berhemê wan sedî ûnê 50 bi me din vî teklîfa wan mesrîfê di wan hûnê wa bidin û ê din jî nîvê yanî nîvê ê wê ofîsê bin nîvê jî ê xwediyê we darina bin û wê karê xizmetê lê kiriye û mesrefê lê kiriye ew jî giştik li ser xwediyê wan e. Yanî hev jî zulmek mezin e. Yanî rewşa Efrînê bi rastî berî hev mesaj jî gand me got ena li ser vê niha dixebitin xerîte di wan muxetetat mesahiyê tînin tên ev malê kê û ev ê wî ye û û ew jî vê re hene mustesmîrîn ew bazirgan ev mala ne ê wê ye birayê we ne li vir e em didin va bazirganî va mustesmîrî û tiştî we pê nema kesek yanî ez zanim çû nav erdê xwe Cû dajûtin ê birayê xwe ji nav darxistinê hiştin. Yanî ev tiştê dibin gelek çîrokên xemgîn in, bi êş in yanî. Ev ev rêkeftin ser çi çêbî heger nikanîn mal û milkê xelkiyê de bi yanî biparistana, nikanîn rewşa wan baş bikirana. Yanî ev tiştê niha heta heye yanî em dibêjin carna hinek me re dibêjin wellahî hûn hûn Efrîn vê rêveberiyê reş dikin. Rêveberiyê Efrînê em reş nakin, zeîf e. Lê ew rola vê grûpên çekdar lazim in nemîne. Ev rola we çira heta naka heye? Yani heger hikûmetek heye û karê we çi ne? Hev ev pirs e. Yani dizî û talankirin û tiştê dibin li Efrînê herû herû li ber çav e. Ji ber vê jî xelkê me jî li wi derê gunekar e, pişta wan nînin, nika tiştî bikin, xwepêşandanekê rakin, tiştkî wana jî bikin jî yanî ev jî wek zemanê hikûmeta Sûriyê a berê tuhmeyê cudabînê, perçebîna Sûriyê sed tiştî ê ê lê bikin. Lê tenê Mafê wan e seranserî Sûriyê em dibînin xelkê me xelkê Sûrî radibin mafê xwe dixwazin ser buhabûna tiştan lê ê di hundirê Efrînê feqîrê di me nika tiştî jî bikin û heta bikin jî sed astengî li pîşa wan e. Belê. Mamoste Îbrahîm piştî heşt salan ez barim ti jî vegeriya Efrînê. Bi vî rengî te Efrîn çawa dît piştî heşt sala guhertinek bi çi rengî pêk hatibû li ser erdê? Erê ez jî rastî vegeriyam bajarê Efrînê û gundewarê wê me hemî der dîtin, xelkê wê dîtin. Yanî çîrokên berê berî rizgarkirina Sûriyê heştê mehê yanî heşta heştê meha dew di diya 2024 berî wê me çi digotin xelkê wê newrî deng kirana carna digotin ne rastî ye der. Ev serdana me li wê derê wê deverê me xelk dîtin. Hemî xelkê çêrokê xeber dan, tiştê me belav kirî, me belge kiriye, hîn li hember wê bi dehe caran pêtir e yanî. Tiştê hemî xelk rastî êşkenceyê hatibî, hemî xelk rastî fidyê hatibî, bacayê mezin hatibîn, yanî kar û gotin û dîtin nabe yek. Binpêkirinên wan bi heqê xelkê me kirine yên rastî ti kes ji wê derneketibî. Heta kesên endamên meclîsa bîn, dera bîn hemî êşkence kirin, hatin êşkencekirin, malê wan ji wa girtibîn, pera didan, yanî ev tiştê li Efrînê ditîn û noka jî em vedigerin, yanî xemgînîk hîn heye, xemgînîk heye wê xelkê me nikarin malê xwe vegerînin, yanî di mala xwe tu li bajarê Efrînê tu here car din koçber bibê komelgehê niştecîbînê wê erebê li wî derê yek sê şiqa dibê û sê malbet kurd jî di şiqakê dibin. Yanî ji ber ku hêza hêza çeka ye, hêza fesayla ye. Belê. Mamoste Brahîm pirsa herî dawî ji te bikim kêmî deqakê bi me re maye. Ev ya ji ber gelekî giring e. Niha li wê dekê te got min serdana Efrînê kir. Zimanê tirkî jî li wê dekê heye. Gelek xwendekar ji vir çûn di nava koçberan de li vir serê heft salan heşt salan bi zimanê kurdî xwendine. Wê rewşa wa çawa be bi kurtasî? Rewşê wan niha zimanê tirkî rast heye. Zanîngeha a girêdayî Gazî Entabê li bajarê Efrînê heye. Xwendekarê wê jî hene û em dibînin nivîsên tirkî ên li pir deran li derê Efrîn de jî heye. Ala dewletê Tirkî jî cina heye. Kargehê wan hene niha ji Cindirêsê hat rakirin, ji Basilê hat rakirin lê hîn gundê Çiyê û Şêxûrzê û gundê Derwîş hîn hene hev jî em hêvî dikin ev jî rabibin. Zimanê Kurdî heta niha di Efrîn de ew tune ye tenê di dibistanên taybet de hene yek saet hem demjimêr tê xwendin lê bi fermî we tiştê tê kirin hîn hew tune ye di Efrîn de û zarokê niha vegerîne Efrînê piştî heşt salan piraniyê wan nan dibistanan yanî ma rûniştine Ji xwendinî jî man, derfetên xwendinî jî ser wir de rin, ji ber ku programa xwendiniyê a perwerdê. Ê wirê ne wek virê ye. Yanî ji ber ku derê erebî ye, bi zimanê erebî li vira û teban saet tirkî jî hene lê li vira hemî em zanin kurdî ye. Belê rast e. Ev jî li wirê Gelekî zehmetiyan dibînin. Rastî jî tiştekî gelekî Piranî xelkê me vegerînî jî zarokê Sûcekî gelekî mezin e. Belê sûcekî gelekî mezin e dema ku zarok ser zimanê xwe werin perwerdekirin piştre berê xwe bidin bajarên xwe li wê dekê zimanekî din biyanî bibîne û hemû zanista xwe êdî bi wî zimanî fêr bibe. Gelekî zehmet e. Mamoste Îbrahîm Şêxo çalakvanê mafê mirovan gelekî spas ji bo nankê te gote dema xwe da me.